Rastî yanî wek tevgera siyasî Kurdî em naxwazin yanî tiştê kevn û vê civatê di vê semînarê de em yanî çîrokê xwe yê kevn bêjin û ew bêjin û çi kar bûyî û çi xebat bûyî yanî em Kurd bi xwe bixwene yanî em bêjin muanatê di wextê nîzam de me kirin û zehmetiyê me dîtine û çi îttîhada bi Kurda bûyî û çi qêsî Kurda zehmetî derîbe dan û ew danê eva em ne ji hev re bêjin belkî em ji xelkekî xerîb re van mesela bêjin. Lê hinek tişt hene divê em em wek bê zanibin çima em em îro li kwî derê ne, em li kwî de sefiya ne xelkê me pê wa matmayî nemînin yanî. Yanî ji rojê pêşî de di tevgera siyasî Kurdî çêbû û ew yanî şofêniya erebî ki ji ehdê Nasiriya de dest pê kir û dûre di ehdê Înfîsalê de û di ehdê Be'siya de tevgerek siyasî Kurdî hebû, her wextê muarade bû, her wextê yanî zindanê rejîma Sûrî ji girtiyên Kurda vala nebûn. Her wextê Kurda jî li ber xwe dida ji bo mafê xwe ji bo demokratiyetê lê bi taybet jî ji bo mafê netewî Kurdî her wextê tevgera siyasî Kurdî kar û xebat dikir. Ji ber wilo jî yanî tim Kurd bêhtir amade bûn gi karekî bikin ji bo guhertinekê di hundirê Sûrî de û em dizanin yanî serhildana 2004 a ew serhildan heger xelkê Sûrî piçkê amade bana Ew ê rewşa Sûrî berî niha gelekî hatiba guhertin ji ber Kurd yanî serhildanek gelekî mezin û xurt rabûn û çiqese qelen û xwîn jê hat dan lê em çi bikin yanî xelkê Sûrî hingî wê wextê tev dirkêleka rejîm û ew rawestiyabûn. Nîzamê Sûrî bi xwe jî rejîma Sûrî yanî opozîsyon nehiştibû ne bes heyata siyasî nehiştibû di hundirê dewleta Sûrî de. Muaridînê xwe Tev de pûç kiribûn, zeîf kiribûn, heta wextê Cebha Wetenî li Sûrî a ku dibêjin Cebha Wetenî ava kirin, yanî ew xulefayê xwe hêdî hêdî ehzabê wan.